Her çax û demê we xweş bin guhdarên hêja û delal em careke din li we vegeriyan bi xelekek nû ji gotinên pêşiyên me. Gotina me jî îro dibêje, Di rojên xweş de di rojên nexweş de jî bifikire. Niha jî em ê berê xwe bidin bazara navçeya Dirbêsî em binerin bê ka gelê me çi watê didin vê gotinê. Merheba. Ya hela. Ahlen ve sahlen ser çava. Çawa yabo çi halê te? Bira hûn sax bin elhamdulillah. Baş yanî îdare ye. Ka em karin te nas bikin? Walla ez Abdulazîz Sîno min ji Cewzat. Wey ser çava. Ka halê te çî baş inşallah? Baş elhamdulillah bira hûn sax bin. Sihet çiloyî baş in? Wallahî îdareyî baş baş inşallah. Yabo gotinek me yî pêşiya heye. Gotina me bav û kalê me ji xwe gotine. Dibê di rojê xweş de di rojê nexweş jî bifikire. He ev çi mana vê gotinê? Walla manayê xweşî jî tengayî bi ser me re tê piştre xweşî jî tê. Îcarê em bi xwe zirûfê me îro ev bû deh 12 salê me xwe tedî em di vê sewrahanê de ev di ev zirûfê sab bi ser me dihat miletê me giş. Em dixwazin em dibînin înşallah îcarê gerek xweşiyek bi ser me dibê. Gerek cemaetê me giş li hev bikin bi însanitî bi xweşî û li miletê xwe bipirsin û binerin çi milet gihaştî çi heddî. Xwe aşîtî çê dibe û him jî yekîtî jî çê dibe him jî mizgînî jî hene. Ha baş e em dixwazin yekîtî çê bibe. A me a milet bil kamil yekîtî ye. Jî hêvî dikin wê di rojnê bê di wê aşîtî jî çê be wê yekîtî jî va çê dibe. Walla em bi hêvî ne û em înşallah wê çê bibe û heger em di wê qey ew jî difikirin û ka bê wê çawa. Xweşî tune be yanî yekîtî tune bi xweşî tune. Gelekî spas saeta te xweş be. Ya hela ehlen we sehlen ser çava. Merheba. Merheba ser çava. Çawa yê? Baş e spas. Em karin te nas bikin? Ez hogir im, hogir welo. Wey ser çava birayê. Xelef ji ber kevirê. Wey ser çava birayê hogir. Tu çawa yê rewşa te çilo yê baş e? Bo te baş. Hogir va em dibînin betarî li cem te hene, lewhe li cem te hene, mehela lewhê taqa li cem te heye. Karê we çilo yê? Karê we baş e? Karê me baş e û karê me em jiyana xelkê jî baş dikin, em xweş dikin. Belê hûn jiyana wan ronî dikin. Erê. Bes ez dibînim min û zivistanî ne wek havînî biçekî kar kêm e. Belê kêm dibe kar. Ew sebeba yê çi ye? Ê zivistanî yanî ne wexta mûsimê ye hebkî pere nav destê xelkê kêm in û zivistanî jî ne wek havînî ye. Zivistanî cew xweş e xelk karin yanî havînî ema germ e kehrebe lazim e derûrî ye kehrebe. Wele wehê we jî ser rok in zivistanî rok kêm e. Birayê Hogir, ji xwe em hatin em ne behsa kar bikin, em hatinin gotinek me pêşiya heye. Gotina me jî dibêje bav û kalê me ji xwe gotine. Dibêje di rojên xweş de di rojên nexweş jî bifikire. Ev çi mana vê gotinê ye? Mana wê yanî bêguman dibêje roja wexta rojê xweş de ez derbas bibim ez rojê nexweş jî hetmen ez ê wê bê pêşiya min. Dibe ku ez rojê nexweş jî de ez hesabê xwe jêr bikim. Alî meselen madî be yan manewî be yan nefsî be dibe ku ez ji wê jêr jî hazir bim. Di rojê mî xweş jî hene ji ber ku ê nexweş jî hene. Dibe ku ez di rojê xweş de jî bîra rojê nexweş bibim. Ji bo me re nekev zehmetî ya. Ji bo ku ez berê jêr hazirkirî bim. Gelekî spas. Saet xweş. Serê me ehlen we sehlen. Merheba. Ehlen ser çavê me ehlen sehlen. Çawa yî xaltîkî? Sax bi Rabbî. Baş e, wedayê te çî baş? Baş elhamdulillah bera hûn baş bin em baş. Em karin te nas bikin? Ez Sabah Muhammed im ji Sêrvîka jor. Wey ser çava sax be. Xaltîkê û barê te giran em gelkî te naexirîn. Bes gotinek me yê pêşiya heye em ê ji te re bêjin. Gotina me dibêje di rojê xweş de di rojê nexweş jî bifikire. Ev ev çi mana vê gotinê? Ê erê ve xebera te ye. Rojên xweş jî ser me re derbas dibe û rojên zehmet jî ser me derbas dibe. Yanî dibe ku me re hesabê wan rojan. Hesab bike erê helbet. Saet xweş be. Sax bi Rabbî. Guhdarê me ji xwe li vê derê jî em gerra xwe bi dawî dikin. Ji xwe gotina me jî îro dibêje, Di rojên xweş de, di rojên nexweş de jî bifikire. Yanî hesabê rojên nexweş jî bike. Bêguman ev gotin wata wê jî ev e, Di jiyana her mirovekî de, di jiyana mirovan de hemî kêlî hene. Kêliyên xweş hene, kêliyên nexweş hene, zehmetî hene. Yanî dema ku mirov di kêliyên xweş de jiyan bike, bêguman gerek mere hesabê rojên nexweş jî bike ji her aliyî, ji aliyê madî, ji aliyê menewî, ji aliyê kesayetî, her kêlî tên pêşiya mirov e, dibê ku mere hertim ji wan kêliyan hazir be. Ji bona mere jiyana mere nekeve tengaviyê de him jî mere karibe ew zehmetiyane hanê mere karibe derbas bike bê ku mere zehmetiyên mestir bibîne. Ji ber wê yanî ji bo însan ne faci'e yanî dema ku têkeve zehmetiyan de. Ji ber wê dibêjin di rojê xweş de, di rojê nexweş de jî bifikire û hesabê wan roja jî bike. Li vê derê gotina me bi dawî dibe, guhdarê me li benda me bin hetanî xelekekî nû him jî gotinekî nû hetanî wê demê hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.